Yek ji alîşên serekî yên kertê geştûguzarê li devera Amêdiyê kêmiya hotêl û motêlan e. Nexasme li werzê geştûguzarê û berdewam ev hêket bîte arîşe li hember geştyaran û herwesa xelkê deverê û wek ew dene diyarkirin ku ji bo çareserkirina evê arîşê pêtiviya layenên peywendîdar hotêlên havîngeha Sikey li awaran û hewalatiyan vala bikin û bi şêwekê modrên nîcen bikin da kêşa bi hewandina geştyaran li vê deverê bihête çareserkirin. Xwedê mixabinî ve eve cara çendê ye me dengê xwe gehandiye cihetê berpirs û cihê bilind ku me cot gelek cara gotiye ku ev havîngehe havîngehe ku bi nav û deng e bes mixabinî ve heta vê gavê me ev findeqa mezin a heyî findeqa sikeyî ve girêdaye bi çend şiqeka ve eve çend cara hindek mirov dê çine tê ve xwe muhasire den û dê bêjin dê bi tawîzê denê û nizanim dê çêkeyin û ev findeqeya biye hîcetek û Û tiştek bo hikmeta me heta nû ke çi ewêdî bû nehatîne kirin ku tu bêjî ku dê vê findeqê nîjen kin çi esas bû nîne. Çend carekî yê totî nê gotî û carek got yê lê bîne lê vebîne ve vica em nizanîn egerê vê çendê çi ye. Rastî çi cihê di hewyanê di vêre nînin mirov yanî me divê şevê bimîne vêre çi cihê wisa nînin em şevê bimînin. Ev e gele hotêlê di vêre heyîn rastî gelek aware û ewdî tê ve daxwaza me ji hikûmetê ew e. Îlacekê me lê bikin, va war derpêxin nîjen kin, da xelkek îstîfadê jê bibînît û nemînine ser col rastî nizanin çi bikin. Berpirsa pêşeyiya geştûguzara Sîlavê jî diyar dike ku zorbeya wan hewlatiyan qerebûya xwe wergirtiye, lê beşek ji wan hewlatiyan ev hotêla vala nekirîne û hebûna xêzanên aware bûye arîşeka dî li hember kertê geştûguzariyê. Me gelek pêngav avêtin. Berî niho hinde aîle tê ve bûn, ew qerebûn kirin derkeftin. Nû ka awerê tatîne tê ve. Ke ev awere jî manê kempê dibû çêkirîn. Heke biçin ev cihê peywendîdar harîkar bin û biçine wan kempa û vê findeqê xalî kin û gel va şiqa û dest pavêjinê çêkin gelek baş e. Her ji sala 1991 ê rêjeka zora ser û xêzanên gundê ser bi qeza Amêdiyê li demê zivirîn ji Îranê Tirkiya li hotêlên Sikey de akincî bûn. Lê çend salên borî de Hikûmeta Herêma Kurdistanê ew ser û xêzan bi parçeka erdî 18 milyon dînaran qerebû kiribû. Lê ta niha bi timamî ew hotêl ji wan ser û xêzanan vala nebûyne û niha jî jimareka din yên ser û xêzanên awaretê de jiyara xwe derbas dikin. Lê eger ev hotêle bihêne valakirin û bi şêwekê modern bihêne nîjenkirin, Dê arîşa ve hewandina geştyaran hête çareserkirin û herwesa hejmareka zora gencan jî ji bêkariyê dê qurtal bin. Îsam Abdurehman, Kenalê Badînan Sat, Amêdiyê.